Berêxwedanên Sifyan darêtina xerîbiyên pitirî sê sal û nîvên destê Daiş in. Berî zêdetirî du mehan demê li nav Daiş ji egerê topbaranan pêyekê xwe ji dest daye li ser bajêrê Dêrizor li Sûriya. Deh roj in vegeriyaye nav kes û karên xwe. Car yê posîde ye ji ber destdana pêyê xwe. Car jî digirnijît ji keyfên vegeriyanê de. Yanî zor zor em wî çaxê misilman kirin û carna me dixwar me he bi nêv semûna de dîtin li Til Ehfer ba medresa Til Ehfer û em birine meesker meesker tedrîb û ew me dikin û ders dane me piştî hingê em birine em birine Sûriye wê derê em qesifandin rejîmê. Ewilîya satî min hinek jê nas dikir, min mamê xwe nas dikirin û bavê xwe min nas dikir, min yê dî nas nedikir. Civata Sufyan ji seredankeran vala nabît. Hind li rewşa wî dipirsin, hind jî pirsyara kes û karên xwe dikin. Êdî kes û karên wî li komalgeha Xankê dê çavdêriya rewşa tenduristiya wî kin. Bi rastî bes em gelek kêfxweş bûn bi saxî hat. Elhemdela bi saxî hat em kêfxweş bûn bes çaxê pê wî nîn bi rastî em gelek aciz bûn. Bes elhemdela ji Xwedê mala Xwedê ava edab ji lingê wî dihat intihab girdbû me anî emele kir li Dihokê li Tewariyê ber Rojkê û elhemdela emeliya naca wî baş e. Sufyan gelek zilm û zorî destê Daiş de dîtîne. Lê tiştê ji hemiya pitir bandorî li ser wî kirî ji destdana endamekê leşê wî ye ku ew jî pê ye. Piştî vegeriyayî jî rojane ew pêwîstî bi çareseriyê dibît. Piştî vegeriyanê rojane seredana nexweşxanên Dihokê diket bo wergirtina çareseriyê û parastina pêwî ji kulbûnê. Ji ber demê li nav DAIŞ de çareseriya pêtivî bo nehatibû kirin. Yanî ew birîna pêwî û ew mişkîlatê de hey piştî me niştergerî bo kirî birîna wî ya paqij bûyînoka. Mucar yanî tenanet bes pêdivî Pitir dermankirinê ye û pitir îlaca wergirî nexweşxanê. Pêngavên Sufyan bi zehmet in, lê bê umêd nebûye. Li ber e li sala dahatî biçîte qutabxanê. Eyûb Nisrî Rûdaw, Dihok.